Ha. Serdestiya divê divê de serdestiya cîhanî û hêzên sermayedar ên ku ji xwe. Şehîd rêberê têkoşîna me ne Salih Mûşa. Bi sernavê Lozan rastkirin û çareserkirina aramî û ewlehiya herêmî li dar dixe. Ev komcivîn tê encamê Peymana Lozanê û bandorê wê li ser gelên deverê, pirsên ewlehiya stratejîk ya gelên herêmê û paşeroja wan gengeşe bike. Ji çiyan heta gund û bajaran, têkoşîna me ya azadiyê ya li ser hîmê ku digotin jiyan berxwedan e û berxwedan jî. Sedsala bîstan gelê beşdaran sedsala bîstan piştrast kir ku nimûneya dewlet netewe. Bidim. Di bîst û siyê 24ê meha Temmûzê 1923 de Peymana Lozan navbera dewletên yan jî hêzên navnetewî herêmî ji bo gelên herêmê hatin dayîn. Bi taybet ji bo Rojhilata Navîn. Helbet ev peyman armanca wê yekemîn ku Kurdistanê bike çar perçe û gelên herêmê bi hemî pêkhatiyên xwe bi Ereb û Suryan berî Kurdên xwe bê maf bike, bê çand bike, bê ziman bike. Dewletên ku di vê peymanê de cê xwe girtin, bi biryar bûn ku vî gelî tune bikin, binpê bikin. Di serî de ku gelê Kurd bibe qurbana vê peymanê û gelên din yê herêmê ku herêma me bi çanda xwe, bi zimanê xwe zengîn e, bi pêkhatiyên xwe zengîn e. Ji xwe piştî vê peymanê ji mafê xwe dîtin van dewletan yê ku Kurdistan perçe kirin û Kurdistan dagirkir kirin wekî Tirkiye, Iraq, Îran, Sûriya. Van her çar dewletan van her çar dewleta ji mafê xwe dîtin. Ku vî gelî qir bikin, bindest bikin, hemî reng û sûcên nemirovahî, sûcên şer di van herêma de bimeşînin. Li her parçe Kurdistanê de pir têne meşandin. Yanî em dikarin bêjin ji bona ku netewa Kurd ortê rabe, Kurd werin tunekirin, gorî rehî vê lebatine çi çi pêwîst bû hate kirin. Lê belê li hember vê helwestê Kurda jî hebû. Li her çar parçeyê Kurdistanê Kurd bêdeng neman. Kurd li hember vê siyasetê ber xwe dan û bi dehan serdan hatin çêkirin. Em serê xwe ti caran netewan û em dikarin bêjin bi rehekî berxwedanê mezin bi rê bi pêşengê rêxistinên xwe her çar parçeyê Kurdistanê ev siyaset nehate qebûlkirin. Li ser vê esasî xebatên Kurdan jî di halê xwe de hatin meşandin. Îro gavê ku nan lê dinêrin piştî sed salî em heq karin bêjin ku em em bêjin biryarên ê li vê hatine nekirine pratîkê ya jî em karin bêjin vala derket. Ev levhatin ji bo li ser coğrafyaya Kurd bi ser neket. Ber ku nam lê Piştî sed salî li her çar parçeyê Kurdistanê û derveyî welat hebûnekî Kurd heye. Berî her tiştê em dikarin bêjin Kurdan netewa xwe parast. Kurdan da îspatkirin kî ew xwedan ew netewekî bingehîn li Rojhilata Navîn û ne mumkîn e bi çi siyasetê bê ji siyasetekî derve ji ortê were rakirin. Dîsa em bêrin îro li Parçeyê Kurdistanê em lê binerin, li başûrê Kurdistanê îro statuyekî Kurd hatiye çêkirin. Li Rojavayê Kurdistan dîsa şoreşek hat darxistin, destkeftiyê şoreşê hene. Kurd li Rojavayê Kurdistan ji bo tevayî pêkhatên ê li Sûriyê pêşengiyê dikin. Îro Kurd bûne kilîta kilîtekî esasî di çareseriya Sûriyê de. Kes nikare vê yekê înkar bike. Ji bo vê em hed karin bêjin kî ev siyaseta a înkarkirina gelê Kurd a ku bi Lozanê re dest pê kir di va dema hemdem de bi ser neket. Îro Careke dîn di Rojhilata Navîn de guhertin têne çêkirin. Her çiqas ne wekî em bêjin sed salî berê be jî lê dîsa careke din coxrafiya Rojhilata Navîn ser tê bêrîkirin. Careke dîn ji bona Kurdan firsetek hatiye çêkirin ku vê carê bigirin mafê xwe. û bibe netewekî bingehîn xweda statû li Rojhilata Navîn de. Ji ber vê jî em gava ku em sedsaliya levatina Lozanê em dinirxînin, em gerek roja îro derfetê ku hene em vana binirxînin û û em gerek bi hev re bigin biryarekê ku çawa em dikarin careke din Lozan nene tekrar kirin û û vê carê. Heval bendên wê. Li Parîsê di 1919 de bi beşdarbûna nûnerên 32 dewlet û hebûn û pêkhateyên siyasî li dar ketibû û ji encamên wê jî Peymana Sêverê ya ku Tirkiye eleqedar dikir destnîşan bibû. Sala 1919 Kurdan jî daxwazên xwe ji Kongreya Aştiyê xwestibûn. Ji bajarê Suleymaniyê General Şerîf Paşa bi şandina xerîteyeke mezin a erdnîgariya Kurdistanê ji birêveberên Kongreya Aştiyê ya Parîsê re daxwaza damezrandina dewleteke serbixwe ya bi navê Kurdistanê kiribû. Di dehê tebaxa sala 1920 an de Peymana Sêverê hate morkirin. Dema behsa Peymana Lozanê tê kirin, qesra di bin banê wê de tevlihevkirin, tunekirina gelan û vajîkirina dîrokê dest pê kiriye tê bîra Kurd û gelên Rojhilata Navîn. Ew jî Qesra Ûşî ye. Qesra Ûşîyê ji şûnwarên sedsala sêzdemîn li Swêsre ye. Di bin banê vê qesrê de di 24 ê Têrmeha sala 1923 yan de peymana bi navê Lozanê pêk hatiye. Dewletên hevpeyman li hember dewletên navendî Bulgarya, Almanya, Tirkiye û Nemsa. Lozan yene tekrar kirin û vê carê Kurd di va zelahandin de bi ser neket. Îro careke dîn di Rojhilata Navîn de guhertin têne çêkirin. Ev çiqas ne wekî em bêjin 100 salî berê bi dî lê disa.